Ev dema we baş be Newroz niha tu li kîjan navçeya Kobanê ye rewş li cem we çawa ye? Silav û rêz li bo tu li bo hemû karmandanê qenatê Rûdaw. Îsta min li nav şarî Kobanê me wezekey bi giştî îsta eme li nav şar dorpêç e yanî hîç riyek nayête Kobanê hîç xêrxwaziyek tiştek nate şarî Kobanê. Îsta me li wên der dorpêç in mesela sûtemanî niye nan niye ewey tiştî giring nan niye yanî karebe niye Internet niye ew ştane hemû êste lêrê berdest niye yani êste heta ew internete min li gel we daxifme we interneteke î xetê herîmê Kurdistanê yani hîç xetek lêrê îş naketo. Du sê cî dîke hebûn dîmenekan zor ewa bûn dilê êş bûn çûme lewleye bes şebeke hînek Kak Newroz, Kak Newroz, tu soraniya te jî gelekî baş e diyar e ku tu li Başûrê Kurdistanê jî mayî ez hez Belê. Îca ez hez dikim her tu bi kurmancî biaxive ji bo ku xelk jî ji te fêm bikin ka rewşa Kobanê çi ye. Gelek nûçe derbarê Kobanê têne belavkirin. Tu li wê derê yî, niha bi awayekî rasterast li gel min î. Ez dixwazim rewşê ji te ya rastî nas bikim. Bi taybetî derbarê mirina van zarokan. We kariye vê yekê piştrast bike weke çalakvan ku hûn geriyabin li ser nexweşxaneyan? Bi rastî em min hewl kirdim biçime ewey hîva sore Kurdî li Kobanê duayê gotin li Helincê em çûma we bi rastî zor bi duayê ketim du saete bes hîç bi dest berdestim neket çunka internet û ew tiştane nebûn em min hewl dikim duayê bizanibim ew mindalana çend kes bûne û li ber çi yanî jiyanê xwe li dest dane. Baş e. Wekî din desteya tenduristî çi dibêje li ser vê yekê? Te xwe gihandiye wan ji bilî heyva sor. Em min neçime bi rastî hîç xestexaneke yan pirsyar kim gotim diçime heyva sor çika ewana bilaw ser sefha û tiştî gotim li wan pirsyar dikim ew car duaya bizam Eger sibê mecal çêbû pirsyar dikim yanî. Baş e kak Newroz. Gelek dibêjin dibe ku ew zarokên ku li nava daristanan bin, koçber bin, ew in ew ên ku ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dabin. Gelek malbat li nava daristanan û li ser cadeyan in. Bi rastî em in dûnî şew hat me derê bi çavê xwe em dîtewe zor xelk yanî li gundekanê Kobanê hemû xelk hatiye derê ye yanî mesela hîç lêre êsta li nav şarekan hîç malek niye mesela malek yan Her her xaniyekî çar xizan li wê dijînewe yani çar mal li nav yek xanî dijîn. Zor cî heye yanî li xelk li nav trakter û xeyme çitî danane zor yanî wez'ê wan aloz e. Heywan li derê ye bi rastî wez'ekê zor ewa ye muteesir e. Ev çend roj in kehrebe bi yek carî nehatiye dayîn bi Kobanê? Wellahî teqrîben heft roj e hiç kehrebe nehatiye ne înternet heye ne heta ard niye bi rastî çûme serê xelk zor li serê radiwestî. Xelk heye mesela saet 12 şew heta sibênê radiwestî yan yek repte nan werdigirî yan wernagirî yani çûm şer rew li wê zor xelk yani ewa mandiye bi rastî. Çend firne niha li Kobanê kar dikin? Bi rastî ew ê em bizanibin wa bizan du firne bin. Belê. Aha, ji koma çend firneyan Kobanê hemî çend firne hene? Kobanê hemî wala wa bizan pênc şeş in bes ew ê êsta îş dikin duyê ewî dike wa bizan ard û tişt lê nemayê bi rastî. Baş e yanî ard berê ne ji Kobanê dihat aş li Kobanê tune ye, sewame saylo tune ye. Yanî her ji navçeyên din ard dihate bo Kobanê? Rastî ewa melumatê min li ser niye bes ew em bizan li ser dilê ard zor kême wala. Baş e. Wekî din rewşa bazarê dukan vekirîne yan girtîne, xwarin heye peyda dibe? Xwarin zor êste kem bûye yanî li dukanekan ewê tiştî heye zor kême yan zor bi giranî bi dest dikewî yanî zor êste mewadê gizayî lê dikeme wala. Baş e çi tişt giran bûye, buha bûye? Weke çi? Yani hemû tiştek êsta ewey niye lêrê hefasê mindala şîrî mindala ewey zor même derman xestexane dilê derman çiye yani mazot eme dilên zemanî ardiye yani internet ewey muhim e yani hemû heta awê awê xwarinê dîsa niye aw rastî zor xelk heye diren dizam lêrê bi traktor tiştî newa Heta xwarinekê disa lêrê nemayê. Baş e em em li ser vê jî rawestin. Av ji kengî de nehatiye berdan bo Kobanê. Ji ber Wezareta Enerjiya Sûriyê dibêje me av li ser Kobanê qut nekiriye. Ev çend roj av bi we nehatiye dayîn. Rastiya ew hefteke av nehatiye yanî heft Bi yekcarî yanî bo hîç navçeyeke Kobanê av nehatiye berdan. Hîç hîç nehatiye. Bes hinek mal heye hinek cî heye. Bîrê wan heye, bîrekan heye, matorî pê dikin, ewî dike awî, yanî wekî dike hîç. Ew cuda ye. Ew ava ku ji bîra derdixin û bi sahrîcan bi tankeran didine xelkê ev cuda ye. Mebesta min xeta reîsî ya avê. Xeta reîsî ya avê hîç niye, ew hefteke nehatiye. Aha, baş e. Te got ku şîrê zarokan kêm bûye yan bi yekcarî nemaye? Bi yekcarî nemaye. Şîrê zaroka bi yekcarî nemaye. Belê. Xwarina hişk, keskatî, fêkî heye? Na wala niye. Çi tune ye ji van? Xwarina hişk nemaye yan keskatî û fêkî nemaye? Keskatî fêkî nemaye, awa nemaye. Nan zehmetî zor bi dest me dikevî nan. Çiko em dorpêç in. Niha pêwîstiya we ya herî acil, herî lezgîn bi nan heye? Bale ewey herî eme êste pêwîstî men pê ye xêrxwaziyekan meselen xêrxwazî Barzanî bê ewana bête ew navçê çunka wezakey bi rastî lêrê zor aloz e. Êste mesela Qamişlo Heseke bilê sînor heye ligel Herêmî Kurdistan ewa bro ya ewa ditanin meselen ligel Herêmî Kurdistan bes lêrê eme dorpêç in yanî wez'ê Kobanî cuda ye ne nan heye ne aw heye. Karebe aw awana hemû lêrê qeta. Belê. Bes mesela êste zor xelk eger hez dike meselen alkarî Kobanê bike ditanin bi rêkê hewaley parey binêrin lêrê xelk eger tiştî bikirîtewe ew dike lêrê hîç kes natanî ne xêrxwazî lêrê hene ne kes. Belê. Gelekî spas bo te Newroz Ezîz çalakvan ji nava bajarê Kobanê tu li gel me bûyî. Te behsa rewşa dawî ya Kobanê ji me re kir dest xweş bo te.